Avên ku li Rojavayê Kurdistanê hene çavkaniyên van avan çi ne, çawa in, çiqasî ev avane kêm bûne. Li gorî pêgeheke ser bi Neteweyên Yekbûyî ku raporek belav kiriye dibêje li van navçeyan asta avê du metre daketiye. Bi sedema hişkesalî û ew krîzên avê yên ku hene. Vêca bi daketina asta vê avê bi rêjeya bi asta du metran ku gelekî zêde ye avê serjewî, jêrzewî û serzewî ku ewqasî daketine bandoreke xirab li ser navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Em ê ji ber re bêjin ka li Rojavayê Kurdistanê çavkaniyên avê çi ne? Ava ku xelk bi kar tîne ji ku derê peyda dibe. Ji xwe li Rojavayê Kurdistanê çavkaniyên avê bi vî awayî ne. Çem hene, bendav hene û ve ew çem û bendavên ku li Rojavayê Kurdistanê hene şeş çem û heft bendav in, asta ava wan li gorî vê pêgeha ser bi Neteweyên Yekbûyî du metr asta ava wan daketiye. Ev şeş çemên ku li Rojavayê Kurdistanê hene çemên cuda ne wek digel çend heft bendavan hene. Vêca Bendavên ku li Rojavayê Kurdistanê hene ava wan tê bikaranîn ji bo navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê ew bendav in weke Tebqa ye, Tişrîn e, bendava Be's e, bendava Sefan e, Çil Axa ye û Mizgeftê ye. Ev ji her bendavekê gelek caran me nûçe li ser van bendavan gotine. Hin çem ku li Rojavayê Kurdistanê hene ji xwe du çemên Mezin yên Dicle û Firat ew çemên bi nav û deng in û çemên din jî hene li şeş çem bi giştî li Rojavayê Kurdistanê hene. Vê ca çemê Firatê ye, Dicle ye, Xabûr e, Ceqceq e, çemek jî navê wê Circib e û çemê Zirganê jî heye. Şeş çem in ku li Rojavayê Kurdistanê hene, çem avên wan çeman tên bikaranîn ji bo çandiniyê û ji bo tasfîyekirin û ava vexwarinê jî bo xelkên navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê. Lê bi daketina asta avê bi vê rêjeya zêde niha hindek ev çemane hema êdî ava wan bi kêrî tiştekî ne weke çemê Caqcaqê û çem hene ku ji ber ku ava asta ava wan gelekî daketiye û derdora wê jî gemar û gelê ji lê kom bûye êdî ava wê gelekî kêm bikêr tê. Ev jî bûye sedem ku krîzeke mezin ya avê li Rojavayê Kurdistanê çêbibe. Kêşe çi ne niha? Kêşeyên ku xelkî Rojavayê Kurdistanê pê re rûbirû ye ji bo vê avê. Binêrin bi awayên cuda kêşe ji bo xelkê çêdibin em ê bi rêje ji ve re bêjin. 17% ya xelkê ketine bin bandor û kêşeya vê yekê ku pompeyên avê nînin. Yanî ew pompeyên avê yên ku avê ji wan re çi ji bîran bikişe çi ji çem û rûbaran bikişîne 17% xelkê ew kêşe hene yanî nikarin pompeyekê bi dest bixin ji bo ku avê ji wan re bîne bo pêwîstiya wan ya rojane. Vêca çi pompeyên ava vexwarinê çi pompeyên ava çandiniyê yan her aveke din ya bikaranînê be. 26% xelkê ketiye bin bandora nebûna enbarkirina avê de. Çawa enbarkirin? Yan tankerên wan nînin, tankerên ku avê tê de kom bikin yan jî ew depoyên ku pêwîst e avê tê de ji xwe re paşekeft bikin. Dema çend saetên ku av tê eger av hebe ji xwe re eger tiştek hebe hindekî avê paşekeft bikin dikarin hindek ji vê krîza xwe kêm bikin. Beşeke xelkê wa dike lê 26% xelkê jî ev kêşe hene ku depo û tankêrên avê nînin ku ji xwe re avê kom bikin û avê paşekeft bikin ji bo ku demê ku av qut dibe vê avê bikar bîne. Bi rêjeyeke bilind heta rêjeya 40% jî ketine bin heman krîzê ku ya ava tankeran de ji wan re dîsan bûye kêşe. Kivebû bi vî awayî eger em hesab bikin ew welatiyên ku ketine bin bandora nebûna depoyên avê û çavkaniyê komkirina paşekefta avê û tankerên avê bi giştî nêzîkî 60% derbas dike. 66% xelkê ev kêşe hene ku nikarin çareseriya krîza avê bikin ji ber wan kêşeyên ku hene ji ber ku Rojavayê Kurdistanê em dizanin ka rewşa aboriya xelkê çawa ye. Ja kêşeyên din hene. Bihabûna avê ji xwe nirxê avê giran e. Av dema ku qut dibe weke mînak em behsa vê bikin eger çavkaniya avê ya Elok, vêzga Elok hate girtin xelkê Hesekê naçar e bi tankeran avê bikire. Rojane biçe avê bikire. Vêca nirxê avê giran e. Biha ye. Ji ber nirxê avê 70% ya xelkê şiyana kirînê avê nînin, kêşe hene ketine bin bandora xirab ya nirxa vê avê de. 16% ya xelkê ketine bin bandora karkirina bîran de, bîrên avê. Kar nakin. Yanî ew bîrên avê ku hebûne hindeke van zuha bûne, hindeke van amîrê tê de kar nakin, hindeke van asta ava wê gelekî de ketiye. 16% xelkê ku ava bîran bi kar danî ketine jêr bandora vê têkçûna bîrên avê. Wê je ça bi awayekî siruştî zuha bûbe ku şikesalî heye, çi asta avê de ketibe, çi têkçûna amîrên wê be ku me behsa pompeyan ji we re kir ku Yek ji krîzan e. 10% ya xelkê jî ketine bin bandora boriyên avê. Yanî ev boriyên avê ku sîstema avê ya ya bi boriyan ji bo malan û welatiyan diçe, ji xwe 10% ya xelkê jî ketiye bin vê yekê ji ber ku ew boriyên avê avê nadine wan welatiyan. Boriyên avê hene lê av tê de tune ye, av naçe bo nava malan de. 13% ya xelkê jî ketiye bin bandora Nekarîna torên avê dîsan bi heman şêwe ev torên ku torên avê ku hatine dabeşkirin ji xwe tora sîstema wê heye lê av tê de tune ye ev jî bûye krîzeke din ya xelkê ku bi vî awayî hema em dikarin bijî hemû xelkê dî nizîk hemû xelk ketiye bin bandora vê krîzê de. Lê rêkeftinek hebû. Xwe re ev rêkeftina hatibû kirin di navbera Tirkiye û Sûriyê de, di navbera em bêjin Enqerê û Şamê de. Li gorî vê rêkeftinê diviya bû ku ava çemê Firatê ji bo her çirkeyekî 500 metrên sêca av bête berdan. Ew rêkeftine sala 1987 hate kirin. Lê ji mêj e cîbicî nabe ji ber ku bi berdewamî me rapor ser hebûne me çendî caran mêvan û şirova her tiştek li serê hebû zanyariyên temam me hebûn ku eger ev ava ku li gorî rêkeftinê deva 500 metrên sêca di çirkê de bête berdan hatibe jî 200 metrên sêca di Tirkiyeyê de bûye ku Tirkiye vê avê berdide Ev ava çemê Firatê biçêbû Rojavayê Kurdistan û Sûriyê. Di demekê de ev çeme tenê bo Sûriyê nîne. Ji ber ku beşekî zêde ya vê ava ku ji aliyê Tirkiyê ve tê berdan di rêya çemê Firatê de bi Rojavayê Kurdistan û bi Sûriyê re derbasî Iraqê jî dibe. Yanî çavkaniyeke ava Iraqê ye jî her li gorî vê rêkeftinê diviya bû ev beşe çiqasî ku beşa di ava Sûriyê Weke dewlet em dibêjin. Çiqasî beşa ava Sûriyê li cem Tirkiyê hebe dibê bête berdan, ev qasî beşa ava Iraqê jî li cem Sûriyê dibe bo ava Firatê dibê ev ava biçe bo Iraqê jî beşa xwe werbigire. Bi giştî kesên ku ji ava Firatê sûd dibînin li Rojavayê Kurdistanê yanî 5 milyon û 500 hezar kes li derdora çemê Firatê li Rojavayê Kurdistanê li van navçeyan sûdê ji vê avê dibînin ava çemê Firatê. Lê pêwîst e ku 500 metrên sêca bête berdan heta ku ev 5 milyon û 500 kese bikaribin bi şêweyekî asayî sûdê ji vê avê bibînin. Dema ku ev asta avê dadikeve bo 200 metrên sêca di çirkeyekê de bêguman nîvê zêdetirê vê 5 milyon 500 hezar kesî tûşî kêşe û krîza avê dibin.